Dem çilê zivistanê ye û hevwelatî ji her demekê dî pitir pêdivî bi gaza spî ne, da ku malên xwe germ kin. Di demekî de ku hikûmet erkê xwe bi diristayî cêbecê naket û prosesa dabeşkirina gaza spî bi ser hevwelatiyan de bi sistî bi rê ve diçît, komeka gencan mawê du mehan e bi karekî xêrxwazî rabûyne û ta niha şiyayne gaza spî bidene 400 malên hejar û kêmderamed ku bo her malekê 40 litrên gazê bûyne. Ji Xwedê dixwazîn ev karê henê mirovatî bi Xwedê bîtin. Rêz û silav bo kak Serhedî û grûpê Doskî nasnama me ye. Bi vî karê wisa pîroz rabûy. Xwedê xêra her layekî binivîste her şûlekê bi taybet di vê werzê zivistanê de bo xelkê kêmderamet û hejar rabûyne bi dabeşkirina çend gazê bo van xwedan pêdiviyê taybet. Îşallah Xwedê yanî her kesên wisa Zêde ketin evit xêrxwaz û destêt we dirêj yanî harîkar bin gel hejara li vê zistan û vê sermayê van malêt hejar ji sermayê diparêzin û gazê yanî wek xwebexş û ji berîka xwe wek harîkarî yanî dena va mala û yanî xwedê xêraxira bin vê sîtin û em hez dikin ev cure mirove me her hebin yanî bila berê mirovî her nefsa mirovî nebîtin. Hevwelatî jî dixwazin kesên dewlemend û pêçêbûyî xwe ji van karên xêrxwazî bibehir nekin. Ji ber ku niha pitir ji her demekê dîtir xelkê hejar pêdivî bi harîkariyê ye. Bes em vîrê hez kîn dezgehêt me yê ragihandinê dewlemendêt me û xudanêt van kompaniyêt me eyt wextekî digotî em pêşmergeyê ne ser markêtêt xwe nivîsîn eyt wextekî digotî em her tiştî bo vî pêşmergî pakanê ev ev rike diyar bû kako ev rike zivistan e gelekî bo rêya xwedê çine umrê û hecê hindeka çar cê çine hecê pênc çine umrê tawaf dikin mane xwedê pêşarê tawaf dikin bes ez bim heceka mezin al vêre ey kako. Heceka mezin be eve şexsekî 2000 litre gazê dirtin. Ez hêvî dikim ev ê pêşê bo ev ê şên harîkariyê bikin harîkariya vî grûpî bikin bo feqîra û hejara gazê dabîn kin. Serhed Doskî û hevalên wî ji grûpê Doskî nasnama me ye, di zivistana ev sala de şiyayne 16,000 litrên gaza spî ku ji layê çend xêrxwazan ve hatine dabînkirin, bi ser hevwelatiyên hejar de dabeş kin. Navbirî rexnê li dezgehên ragihandinê jî digirît ku rûmala van cure karên xêrxwazî nakin. Hemî bi yava da me pêngavê xêrxwazî havitnet heybet Remezanet pîroz da û bi taybetî em berdewamîn li ser evî karê xêrxwazî da. Et ev rûke jî da bû nêzîkê 2000 litre gaza spî ji layê xêrxwazekî ve ji welatê Elmanya ve hatine amadekirin ku bê navê xwe diyar biketin li ser 50 malbata dê belave bikin. Ev rûke jî da rastî jî da xelkê me gelekî pêtivî ye, xelkê me gelek wez'ê wan yê xirab e. Nameke bi rêka peyamê, rêka kenalê peyam pêşkêşa wan dezgehê ragihandinê dikem ew ê nivistît ev rûke da bo mawê heşt heftiyan an ku mawê du heyvan e PC doskê nasname rabûye heweka belavekirina gaza spî li ser malbatên pêtivî ye ku ev rûke de dibine 400 mal Em gaza spî pêşkêşî wan bikin cihê esnefê ye. Heke bo ev rûke de bo karekî xirabiyê bûye de hemî TV'yê me li vêrê amade bin. Li dîv zanyariyên peyam rojane bi tenê sê tankerên gazê digehne parêzgeha Duhokê û biryar e ew hevwelatiyên sala borî gaz wergirtî di ev sala de gazê wernegirin. Di şênbêjîn tenê 20 salê ji xelkê parêzgeha Duhokê dê ev sala gaza spî wergirin. Lewma jî kesên mîna Serhed Doskî bûyne umêdek bo xelkê hejar. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.